Serokê Odeya Bazirganî û Pîşesaziya Amedê Birêz Mehmet Kaya bipirsin ka çawa bi çi rengî hewl didin ji bo karibin alîkariyên xwe bişînin beriya ku xera bibin. Birêz Kaya dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Sîh barhilgir hatiye komkirin. Zêdetir we çi kom kiriye? Spas Belê. We we zêdetir çi kom kiriye hûn dixwazin bişînin kîjan alî? Aliyê Kobanî yan aliyê Qamişlo û Dêrikê û Hesekê? Em spasiya we dikin dest bikin. Ya rast em vê pêvajoyê hem saziyê civaka sivîl yên li Kobaniyê me bi wan re pêwendî kir û me tiştên pêwîst tespît kirin. Em dikarin bêjin ku heşt qelemên cuda pêwîst in, cûrên cuda ji me daxwaz kirin. Sotemenî, av û berhemên xorakê û betanî û amûrên germkirinê û cil û bergên zivistanê, derman, şîr, em bibêjin mamayên zaroka û yê jina û yê zarokên pêwîstiyên jin û zarokan. Ev tişt ji me re gotin, gotin ev pêwîst in. Me dixwazin em niha destpêkê dixwazin alîkariya Kobaniyê bikin ji ber ku Kobanî hatiye dorpêçkirin. Ji ber ku Herêma Kurdistanê bi taybetî alîkariyê digihîne Herêma Hesekê û em vê dişopînin vê xebatên wan û em spasiya wan jî dikin. Ji ber wê jî em Kobaniyê dikine pêşeng pêşiya her tiştî aniha. Bi taybetî jî niha ew deriyên ku ji Sirûcê rasterast ji Kobaniyê re vedibe di Murşîd Pinerê de em dixwazin alîkariya xwe bigihînin. Em gelek kes dixwazin alîkariyê bigihînin. Mixabin heta niha girtiye. Derî girtiye di navbera Murşîd Pinar û Diyarbekirê 230 kîlometre rêya du sê saeta ye lê derî girtiye. Em sê roj in di asta hikûmetê de berpirsên hikûmetê re û berpirsên dewletê re em diaxifin û em ji wan dixwazin ku ew derî demildest bê vekirin. Lê anha çi pêşniyarî me dikin? Dixwazin bi deriyê deriyê Çobanbeyê ji wê derê biçe Azezê û di bin kontrola Neteweyên Yekbûyî de dixwazin ku em bigihînin wê derê. Ev ne rêbazeke û rêyeke rast e. Hema bibêje tê 1000 kîlometre rê tu dike biçî û li wê derê radestî hikûmeta heyîn ha li wê derê bikin. Vê formulê pêşniyarê me dikin. Eger bi rastî nêzîkbûneke baş û saf û pak hebûya me yê dîsa qebûl bikira. Em niha îro vê yekê binêrin. Niha nêzîkbûn û nêrîneke wiha heye ku korîdorekê ji Hesekê bo Kobaniyê venake. Gumanên me hene ku dê ew rêvebirî çawa alîkariya me bigihînin Kobaniyê. Yanî em gumanên me di vî warî de hene û em vî tiştî jî rast nabînin. Xelkê Kobaniyê birayên me ne û hikûmeta Tirkiyê jî vê yekê dibêje, dibêje ku em divê alîkariya birayên xwe yên li Kobaniyê bikin, Kurdên wê derê bikin. Niha li wê derê ne eweka rast e ku ewan din bi destê xwe bikin bi vî awayî. Me ji berpirsên hikûmetê re jî got, di navbera Kobaniyê û Sirûcê de 20 kîlometre heye. Dema ku deriyê Murşîd Pinarê li wê derê vebe, di navbera saetekê de ji herêmê bi awayekî bi lez hemû berhemên pêwîst dikarin bigihêjin wê derê. Hêviya we heye vebe derî birêz Kaya? Niha xorak û alîkarî pêwîst e. Bi rastî bi berpirsên hikûmetê re û bi berpirsên siyasî yê me yên ku nêzîkî AK Partiyê ne, parlamenterên ku li AK Partiyê ne di hikûmetê de ne. Di vî warî de hem ji me re dibêjin ku hûn mafdar in û maf didine me û dibêjin ya rast ev e û dibêjin em ê di vî warî de zextê li hikûmetê bikin. Di vî warî de bi taybetî di van rewşên wiha de ew şikestina ku di nav Kurdan de çêbûye divê rê li ber were girtin ku ev şikestin dubare nebe û ya rast jî ew e ku ez bawer dikim ê hikûmet derî veke. Eger hat û derî li ber we nehate vekirin weke çareya dawî hûn ê çi bikin ji vê alîkariyê? Ya rast em vê alîkariyê nikarin berdewam li vê derê bigirin. Di naveyên me yên komkirina alîkariyan hebû. Yek qada pêşengeha bû, yek jî parkeka şaredariya bajarê mezin bû. Lê me berî demekê jî got Rojane nêzîkî 30 barhilgir alîkarî hat ji herêmên pîşesaziyên vê derê û ew platforma ku 123 sazî û sendîka endamên wê ne bi awayekî bi lez alîkariyê kom dikin. Ew şansê me nîne ku em vê alîkariyê berdewam li vê derê bigirin. Tenê ne li Diyarbekirê, bi heman awayî li temamê bajarên vê herêmê bi vî awayî xebat têne meşandin. Ev xebat, ev alîkarî em wiha li wê bikin ku em vê alîkariyê em ê bigihînin deriyê Murşîd Pinarê û em bi vî awayî xebatê bi hev re dikin. Em nikarin berdewam vê alîkariyê li vê derê bigirin. Bi awayekî em ji berpirsên hikûmetê dixwazin ku korîdoreke mirovî vekin di Murşîd Pinarê re û em bi vî warî de daxwaz ji wan dikin. Ew wekî din rêyê din ji me re ne alternatîfek in ku em ev alîkariyana bigihînin. Di vî warî de ew alîkariyên ku em dê teslîmî rêvebiriya hikûmeta merkezî bikin, em wiha difikirin ku ev ne hem rêyeke rast e û hem jî baweriya me pê nayê. Alternatîfekê hûn dawiya dawî difikirin eger hat û nebû we nikarîbû hûn bikînin Kobanê li vir di ser Herêma Kurdistanê re bikînin aliyê Qamişlo û Hesekê? Ya rast eger ji Hesekê bo Kobaniyê korîdorek bê vekirin çi pirsgirêk nîne em dikarin wê yekê jî bikin. Yanî me ew xebat jî kir eger Alîkariyên me têre Kobaniyê bikin em dixwazin di ser Kurdistanê re alîkariya Hesekê jî bikin. Hêvîdar xanim hûn dema erdhejî jî li vê derê bûn hûn xebatên me ji nêzîk ve dizanin. Di vî mijarê de hûn hesasiyeta herêma me ji hemû kesî baştir dizanin. Ji ber wê yekê di îro Di demekê de ku rêvebiriyên me yên xwecihî jî hene, ev kampanya dê gelekî bi hêz bibe. Ji Enqerê, ji Stenbolê, li Ewropayê li me digerin û dibêjin dê em ê çawa alîkariyê bikin. Yanî dabînkirina berhemê û gihandina van berheman ji me re ne pirsgirêk e. Lê Eger korîdora mirovî ji Hesekê bo Kobaniyê were vekirin, em ê wê bijardeyê jî qebûl bikin ji ber ku cihê baweriyê ye. Em nabêjin ew der dûr e an ne dûr e. Em ê bi hevkariya li gel rêveberiya Hikûmeta Kurdistanê, Herêma Kurdistanê vê yekê bikin. Tu mêvanê me bû zor zor spas.